Ji bo avakirina ramanekî azad di ragihandina Kurdî de, Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriya, Leqê Dihok, rabû bi vekirina xoleyeke ragihandinê li dibîstana Kobanê ya li Kampa Domîz û li ser berdewamiya sê rojan bi beşdarbûna sih keç û xortên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Kampa Domîz û bi amadebûna mamosta Xidir Domelî û li ser giringiya van xoleya mamosteyê xolê û şagirtiyên wê wiha ji arkê re axivîn. Bêguman her niho vekirina xolekê bo her texekê giringiya xwe heye û bo rojnamevana gelek giringî heye û bi taybet bo rojnamevanên me yên Kurdên Rojava ji ber ku di nav kempê de gelek derfetên karî berdestê wan heyne belam gelek derfetê rahênanê û tedrîbê û xolê rahênanê berdestê wan nînin çunku rêkxiraw gelek vî babetî bi giringî wernagirin lewma nijêm dîn her careke derfet bi wan hebit bên Van xola beşdar bin yan ku zêdekirina zanyariyê di wan e yan ku zêdekirina zanistekî nû e di vî biwarê rojnamevaniyê de ku biwareke rojane nûbûnê de ye. Bi rastî em gelekî em gelekî mihtecê ke ke mecalekî sehafî her yekî li Rojavayê Kurdistanê em spasiya Niqaba Sehafî Kurdistanî Sûriya dikin ku ev derfet da me ino em tê de xwe başdar kin û wan bi xwe pêş xin ji bo bo musteqbelekî me xweş hebe. Sebaret va xwelê vekirinê ji layê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê ve em bînîn ya gelekî giring û gelekî em wekî qutabiyê pişikdar di vê xwelê de em ê gelekî me fajînin. Bes ya sê roj e eger bi rêyan bê çend rojekî dî jî di xwelê bê de Bila zêde bê bêhtir em karibin mefayê bînin, paşerojê de em karibin vê xizmetê bikine ya gelê xwe de. Şerê ku îro dibe şerê çapemenî ye. Lewra Sendîka Rojnamevanên Kurdistana Sûriya va xoleya li dar dixê bi mebesta fêrkirina hejmarek ji keç û xortan di warê ragihandinê de li nava kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li Herêma Kurdistanê. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.